Bi beşdariya dehan filmên sînemayî û dokumentarî jî, gera sêyem ya Festîvala Sînemayî ya Kobanî li bajarê Bochum yê Elmanya hate sazkirin û tê de ji bilî nîşandana filman, rexnegirên di warên hunerî de jî dîtin û nirxandinên xwe anîn ziman bi her sê zimanên kurdî, erebî û elmanî, li gel hin navbir û çalakiyên din ên hunerî jî. Cudahiya gera îsal jî ew bû ku filmên beşdar bi tenê yên kurd bûn û ev jî yek ji xalên kêmanî bû li gorî nirxandina hin beşdaran. 323 film beşdar bûn, ji wan 20 film me hilbijartin. Ji wan 20 filman heşt xelat wergirtin. Xelata Rêveberiya Festîvalê hebû, ew jî yek xelat dibe neh xelat hatin wergirtin. Xelata baştirîn film hebû, filmên xort. Baştirîn aktor hebû, baştirîn sînarîst, baştirîn derhêner. Xalekî zor giringman heye li her şwînêk li behra eger paporêk xereq bibê 50 kesî tیا bê bîstî kurd e. ئایا بۆ کەس نایە بە دوای ئەم خێزانانە بگەڕێ کە ونن؟ من خۆم خەڵکە ناسم کە ونن بەس کەس فیلمێکی لەسەر ئەمانە دەرنەکردووە بۆچی ونن و لە کوێوەن؟ Gera îsal bi alîkariya şexsî hatiye kirin. Lewma daxwaz ji karsaz û dewlemendên Kurd tê kirin ku bêtir li çalakiyên bi vî awayî xwedî derkevin. Li hember vê yekê jî ekter û derhênerên Kurd jî dibêjin kêşeya aborî mezintirîn astenga li hember geşepêdana sînemayî ye. Baweriya min de her du alî, aliyê hunermend de û aliyê biznesman de jî kêmayê wa hene. Divê her du alî yanî kesê hunermend gava bixwaze alîkarî li ê biznesman bigerê û ê biznesman jî heke bixwaze alîkariyê bike li el hunerê bigerê. Min reklama wan yekê dît ser sosyal medyayê û ez çûma yanî min xwest ez alîkariya wan bikim min tewasul bi wan kir yan jî têkelî bi wan kir. Navê Kobanî li ser asta cîhanî wekû simbola berxwedana li dijî terorê hatiye naskirin. Serperiştiyarên vî karî jî dixwazin ev nav berdewam bimîne lê bi awakî hunerî jî. Dibe ku gelek hunermendên Kurd gazinê ji wê yekê dikin ku hunera sînemaya Kurdî di asteke pêwîst de nîne. Lê rêveberên vê festîvalê jî dibêjin heger ew ast jî kêm be Lê pêwîstiya wê bi festîvalên bi vî awayî bi taybet li welatên biyanî heye da ku mil bi mil li gel hunera miletên din jî xwe bidine nîşandan. Şêrwan Îbrahîm, Kurdistan 24, Elmanya, Bochum.